Ta çiraya me geş nebe. Ta ku çiraya me geş nebe, hûn ê tu carî ronayî bi çavên xwe nebînin. Ta ku em dîl û kole bin, em ê her mirkût û nîran, tok û zînciran li we kin. Hûn ê me qir bikin, xwelî li ser we be. Ger em bimirin jî, em ê tenê dilîtiya xwe ji dest bidin, wan da bikin. Ma çi jî dilîtî taltir e? Ger em bên kuştin jî, ma kî jî koleyê şehîd zaltir e? Hûn ê me qir bikin, hûn ê me qir bikin, xwelî li serî we be. Piştî mirinê jî em nahêlin hûn welatê me ji xwe re bikin mal, em rê nadin hûn goştê me bixwin weke qirareşk û kartal. Qet nebe em ê bibin kurmik bikevin nav daxil û danê we. Em ê bibin kumik bikevin nav pariyê nanê we. Em ê bibin mar û mişk bi we bidin li nav nivînê we. Em ê bibin mîkrop û şêrpençe biherimînin xwîna we. Em ê bibin kul her carekê li derekê laşê we derkevin. Em ê bibin jan ji sed aliyên we bi ser we de bên. Em ê bibin zeriyên hezar ling gewriya we işk bikin. Em ê bibin pirzik li ber lêvên we. Hûn ê me qir bikin, xalî li serî we be. Piştî mirinê jî em nahêlin hûn welatê me ji xwe re bikin mal. Em rê nadin hûn goştê me bixwin weke qirereşk û qartal. Hûn ê şayiyan bikin, em ê li we bikin şînî. Hûn ê beyan deynin, em ê we bi pêkenina gêj bikin. Em ê zimanê we işk bikin, çavan li we tarî bikin. Em ê bibin mûyê nav nanê we. Û gemar di nav ava we de. Ta ku çiraya ma geş nebe, hûn ê tu carî ronayiya bi çavên xwe nebînin. Ta ku em dîl û kole bin, em ê her mêrkût û nîran, tok û zinciran li we kin.